Nêzîkî çend rojekên kêm mayne berev cejna qurbanî ve biçîn. Lê di ev sala de cejna Remezana çûyî û cejna qurbanî keftiye di rewşeka metirsîdar de. Ew jî belavbûna vayrûsê koronaya lê di nûke de li cîhanê hemiyê û Herêma Kurdistanê jî vegirtiye. Lewran zorbeya cihên giştî hatibûne girtin. Di nûke de welatî berheviyên cejnê dikin bi taybet kirîna terş û kewalî. Wextê qurbana dê herî giran bîtin. Wextê qurbana girantir e şemî gava. Xelk her dî kirî jî û xelk qewî xweş na kirî jî. Na xwedê teqrîba zêdetir ew ne wekî her sal e. Teqrîba giraniyayî zêdetir e bes xelk şibî her sal nakirî. Firoşyarên bazarên terş û kewalî dibêjin ev sala bazarê sist e û qeyrana darayî û nevekirina dergehên mizgeftan pitir kartêkirin kiriye. Bawer bike ha ez vê gava çûme camêrê. Ewil tişt bêpare ye ya duyê jî xwe dibenînin me re bêjin gelî bisurmana qurban hindey bi xêr e û hindey bi ew e û fayde ye. Hema berê bîra me tê gundekî du qurban ser jê nekirin. Piştî alima elan kirî û hosana û hosana hosana xwe para xelk çend denkê tînin dine bi qurban. Ê ev e çend de xutbe jî nane kirin kesekî nizand kanê hema kî ve tê tu kî ve çet. Te ez êk şiwan im êk roj min kewalit xwe neynane meydan kî kotanê ve mamîlên min hebûn heftê kewal heştê kewalî min difirotin. Heta vê gavê min şeş kewalê difirotî. Ma her sal teqrîba heta nêzîkî eydê xweş nayên. Eydê de tên û di roja sêya berî eydê tên û. Wekî dîtir bazar yê çawa ye ev sal? Bazar yê piçekî giran e bes her alemê xwe neda paş, alem her tê. Di ayînê pîrozê Îslamê de taybetmendiya evê cejnê qurbanîdana terş û kewal ye. Mamosteyekê ayînî dibêjît nabê sistiya kirîna qurbanî girêden bi girtin û vekirina dergehên mizgeftan ve. Bêhtirîn emel di roja eyd de mirov biketin eve ye ku mirov qurbanî ser jê ketin. Ne bes lê ne bes roja eyd tenê sê roja piştî roja eyd jî yanî heta roja çarê eydê bêjîn berî êvarî Dirust e tu qurbanî ser jê keyî. Îhtîmala qeyrana darayî bes ne girtina dergehê mizgeftê îhtîmala nebîte wekî dibêjin eger çinkî ev e sala ewil nîne dê qurbanî den xelk ev ê qurbanî den çinkî mesela Îbrahîmê eleyhîsselam pêxemberê me silav ser binê îqtîdaya bi Îbrahîmê kirî û heta vê gavê yanî mamostayê me û seydayê me ser mînberê gelekî behsê fedlê qurbanî kirî û xêra qurbanî kirî û hemî jî xelkê me mesela not sedê not û pênc sedê bisilman in xelkê Kurdistanê Hemî dizanin ka hîkmet ji qurbanî çi ye û an xêra qurbanî çenda mezin e. Li sala borî welatiyan bi rêjeyeka pêşçav berheviyên kirîna qurbanî dikirin lê di ev sala de vayrûsê korona kartêkirineka gelek mezin kiriye. Heta ku merasîmên cejnê jî hatibûne ragirtin. Ev e di demekî de ye ku rêja misilmanan li herêmê nêzîkî 94 ji sedê ye. Ji Dihokê bo Badînan, Hatê Samê.